Belê. Merheba ji te re. Esselamu aleykum. Wesselamu aleykum. Merheba ji te re. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatî. Nav xêrê da be tu çawa ya pê mele. Başin can sabe hûn çawa in? Başin inşallah. Xwedê ji te razî be. Duruma te çi yî? Elhamdülillah selametiye xweşiye Xwedê ji razî be hûn jî baş bin. Baş, çok şükür. Ber rehma Xwedê sekinê nemişî. Duruma te baş e. Melek. Elhamdülillah selametiye tu ji ku de yî? Ez ji Soregê min xalê mele. Ser çava ehlen ve sehlen. Ez jî ji Mêrdînê me. Mêrdîn. Ha, ser çavê min, ser serê min. Ser çavê. Me got kerem ka pirsê te hebin kerem ka pirsê xwe bike. Wele pirsekî min heye va ez zanim nizam pirsekî min heye û min cewaba xwestî nedîye. Bêjim. Bi Tirkî bêjim, bi Kurdî bêjim. Ez bi Kurdî bêjim. Got tu ji Kurdî fam dike ez ê bi Kurdî bêjim. Ha. Ez Kurdî jî fam dikim, ez Tirkî jî fam dikim. Tamam bêje kerem ka ma te bînê te bînê ez ê bi Kurdî xeber dim bêjim. Ê nika em çima tê dinê em çima dimire tu zanê ê du tişta kişa çima em tê dinê çima em dimire û gelo çaxa bebekekî nuh tê dinê û ew jî hema wê çaxê de dimire çima ew mezin nabe çima ew dîrek dimire. Vega ev xwediyê vê kaînatê kî ye? Rabbul Alemîn yê ku ev kaînat ji tunebûnê xuliqandiye û xwedîtiyê lê dike, guh lê dike Rabbê vê yanî xwediyê vê kaînatê, xweyiyê vê kaînatê kî ye? Allah e. Allah Teala di vê kaînatê de çi bike çi neke esil ew e. Newlo Rabbê alemê xwestiye ku ev kaînat çêkiriye û xwestiye ku însana jî di vê kaînatê de bixuliqênê em însan, cin, şeytan, melayket, însan, heywan, dar û ber û stêrk were Hazreti Şêx ku xuliqandiye. Rabbê alemê em însan û cin em xuliqandine, em anîne vê dinyayê ji bo ku em jê re taet û îbadet û teslîmiyetê bikin ji emr û ferman û qanûn û nîzam û sîstema wî re. Û dîsa em ê bimirin, em ê hene huzûra Allah Teala wê hesabê me bi me bidê kirin ka li vê dinyayê me jê re taet û îbadet û teslîmiyet me kiriye an na. Xwedê Teala êdî hineka hineka dixwaze ew ê deqeke tenê li dinyayê mênin, hinek belkî hê di zikê diya xwe de bimirin, Belkî hinek hatine dinyayê saniyekê bimênê, belkî salekê, du sala, sed salî, hezar salî, 20 sala bêdî Xwedê çi xwest ew îdî îşê Xwedê ya. Xwedê Teala di kaînata xwe de tiştê ku bixwazê dike û sual jê nayê kirin. Em nikarin bê te çima halo kir, te çima wilo kir. Ya îro te tîşortek li xwe kiriye, çima te gumlek li xwe nekiriye? Ez ê bêjim rengê wî î sor e, çima ne şîn e, çima ne zer e? Ya îro keyfa te çi xwestê wê cilê li xwe kê. Newlo îro pora te berê wê birdê ya. Her hereketa te ez karim mezin di nava telefona te de çend program hene. Ya telefon telefona te ya. Zîlê wê, zingilê wê tu bikê çi? Çê navê wê ew programê di telefona te de ya ne esil tu wî. Tu çi muzîkê bêxê da, tu çi zîlê bêxê da, ekran arka plan ew çê navê wê ew fotoğraf. Tu çi bêxê ne esil tu wî. Ya tu telefona xwe de tu serbest î. Tu di mala xwe di mala xwe de tu çi bikê kes nikare eleqa xwe bi te bênê. Lê em radibin eleqa xwe ji îşê kaînatê ê Allah Teala çima di kaînatê de filan tiştî dike bêvan tiştî nake. Ya esil Xwedê ya. Xwedê Teala wilo xwestiyê wilo kê. Ne wele te baş ku eynî mişter rin fehm kir. Belê. Wele baş. Ha tu çi işî dikî? Min got tu çi işî dikî? Ez der mazatê heywan ve uğraştım. Min re bardax kabî. Ha belê tu heywanan dikirê difroşî. Erê. Baş e Pêxember aleyhi selam yani tu ticaretê dikî. Erê ticaretê dikî. Pêxember aleyhi salatu vesselam Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê ew ticarê goyî rast dibê. Yani ticareta xwe bi rastî bike, hîle û sixtekarî û derewa tê de neke û sondê bi derewa nexwe. Dibê ev ticarê wilo roja qiyametê ew jî bi pêxembera re û bi şehîda re ya. Wil qasî xêra wê zaf e. Yani gom ho bi rastî ticaretekê bike û tê de hîle û derewa û sixtekariyê neke. Mesela hatê herê çêlekekê bifiroşê. Ew çêlek dizanê ku eybiya wê heya. Mesela ew çêlek filan qusûra wê heya. Mesela nahêlê gumhowê bidoşê. Hinek çêlek heye nahêlê gumhowê bidoşê. Tê bifiroşê tê be wela zehf a. Şîrê wê zehf e yan dihêlê mo bidoşê. Yan ne avize bi firatê bê wela aviza aviya hingî gunekî zeh mezin e. Wexta got bi rastî her tiştî tu bêjê xêra wê jî xêreke mezin e. Erê rast e. Ê tamam apê mele ez te zêde eciz nekim. Baş e min got ka pirseke ez karim ji te bikim. Kerem ke. Kelîma şehadetê kelîma şehadetê dikarê ji me re bêjê bi xêra xwe. Kelîma kîjanî? Kelîma şehadetê. Bazda çû. Ya kelîma şehadetê yanî tiştek tê de nîne yanî ji bo çi te bazda. Hem mana wê em ê bêjin kelîma şehadetê em ê bêjin tu nizanibê em ê bielmin em ê bi hev re tekrar bikin em ê bielmin. Belê gelê temaşevana Dengê min çawa ye gelê temaşevana? Belê. Umerê kurê Xettab ew jî eshabiyên Pêxember aleyhi selatu weselam û xelîfê wî ya û xezûrê wî ye jî. Hezretî Umer xezûrê Pêxemberê me jî ya. Keça xwe Hafsata dabû wê de. Û xelîfê wî ya û sehabiyê wî ya. Dibê rojekê ji roja Em li cem Pêxember aleyhissalatu vesselam em rûniştî bûn. Dibê ji nîşka ve zilamek hate cem me. Wî reşayiya porê wî tam reş bû. Spîkayiya cilê wî tam spî bû. Valla çawa ye? Kerem heval. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawa ye mele? Başın canı sabit. Çawanî tu başî. Abi Xwedê ji te razî be. Tu li ku ye? Tu ji ku derê? Ji Urfayê me. Urfayê, ez jî ji Mêrdînê me. Ya, ser çavê min. Ser çavê. Ser dike? Wala ez baş im, ez tiştekî nakim. Ez weaza dikim. Ez sohbeta dînî dikim. Pirsê te yî dînî hebin kerem ke. Pirsê xwe bike. Ha pirsa min tune ye. Ê ez ê pirsekê ji te kim. Bike. Kelîma şehadetê dikarê ji me re bêje kelîma şehadetê. Erê. Ka bêje. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed abduhu ve resuluhu. Belê. Yani di kelîma şehadetê de serê wê mo nabê Bismillahirrahmanirrahim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nehw cê mo bêje. Ama rast em ê bê eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Mana wê dikarê ji me re bêjî. Mana wê. Ez te ez pirsekî ser bikim. Ka mana wê em safî kin, mana wê em xilas kin, mana wê em bielimin û îdî pişt re. Em ê safî kin bise bise. Tu dibê ez xoce min ne were. Ya belê ez xoce me. Ê bise tu bi xoceyê te ji ma bi keçika re yayîniyê dike. Ma go ez bi keçika re yayînê bikim. Ma qey heram e guneh e. Qurbana xoce bîyo. Ê? Qurbana Ya vanê wilo go nabêjin bê tu çima keçika re yayînê dikî. Êwe hûn diçine daweta govend û reqsa, hûn dikevine milê keçika de, hûn bi hev re direqisin. Ya we ne heram e. Hûn behsa vê nakin ev gêsin e. Ev gêsin e di çavê we re şûjin. Ev pûlixeke di çavê we de ye. Lê ez li vê derê îslamê ji wan re dibêjim û ji vê hûn jiya xwe re nabê heram a lê ku ez îslamê ji wan re dibêjim hûn dibê heram. Na heger ku min jî weke va fenomenê TikTokê min ne behsa dînî kiribana min jî bi wan re civata fahş û çepal û pîs kiribana hingî we lewme nedikir. Wan nedigot çima tu bar dikî. Vayê hemû hemû di TikTokê de va civatê pîs û çepal û fehş û xeberê pîs jev re dibêjin hûn ji wan re nabê heram a. Zilam û pîrek avaneyê wilo ku hûn va lewma û va rexna hûn min dikin. Hûn di daweta de, di govenda de, di reqsa de hûn bi wa pîrekê rût û tazî heta hûn keçê xwe, jinê xwe hûn ê rût û tazî kin. Hûn ê kevine govend û reqsê de û ew kimaçe û kilamê fehş û çepal li ber wê reqsê hûn ê bireqsin. Hûn ji vê re nabê heram e na guneh e. Hûn gêsinê çavê xwe nabînin. Hûn behsa wê nakin. Hûn dibê wela çima tu va keçika re tu weşana zindî dikê ma çima heram e. Nexêr ne heram e. Ez îslamê ji we re dibêjim. Ji bo gotina îslamê, ji bo elmandina îslamê guneh nîne. Fêmûm? Kerem ke heval. Xeber nadê em ê bigirin. Belê. Dibê zilamek hate cem me Spîtaya cilê wî tam spî bû û reşayiya cilê pora wî jî tam reş bû. Û ti nîşan û eserê rêwengî û seferê jî lê xuya nedikirin. Heta hat li cem Pêxember aleyhîsselatu wesselam rûnişt û kabokê xwe da ber kabokê wî û her du kefê xwe dayîne ser kabokê xwe. Û got ya Muhammed ka ji min re behsa Îslamê bike. Îslam çi ye? Pêxember aleyhissalatu vesselam got Îslam ev a, tu şahdebûnê bidê, got ji Allah pê be tu îlahê heq nînin, yanî ji Allah pê be îbadet û taet û teslîmiyet ji kesî re nayê kirin û dîsa tu bawer bikê ku Muhammed Resûlê wî ya. Îslam ev a. Û tu li mêj bikê û tu zekatê bidê û tu rojiya Remezanê bigirê û tu heca beytê bikê heger qeweta te birê bikeve yanî tu karibê herê. Ahlan. Kerem Kavan. Egre. Buyurun. Kerem gün bixêr hatin. Valla be biz Kürtçe, Mürtçe bilmiyoruz biz Arapça. Biz Arabız. Ha. Ayna entum min ayna entum. أنا أنا من أرفع. أنتم من عرفة. يا أهلا إيه وسهلا. نعم. على راسي. آه. أنت منين؟ أعرب بالعربي. أنا كردي. أنت كردي منين كردي؟ منين كردي وا؟ چما دەنگ نای؟ والله ئینتەرنێت شباب زەعیفە. من وين؟ ما نعرف ما نعرف. ما بنعرف ما بنعرف لا، بعدين لا. أعرف بەێ گۆیا محەممەد گوتە ڕاست گوت دەبێ هەمیشی مانە عجێمای هەمیشێت پرسێ هەم بێتە ڕاست گوت ئێ دەکایە محەممەد ji min re behsa îmanê bike îman çi ye got îman ev e bawerî ev e got tu bi hebûna Allah Teala wesf û nîşanê wî navê wî tu baweriyê bênê sîfatê wî tu teva qebûl bikê tu îmanê bi melaîketê wî bênê tu baweriyê bi hemû kîtabê wî bênê Tewrat, Încîl, Zebûr, Quran Mesela heta ku îman çêbê dibê ku tu hemû kîtaba bawer bikê hemû kîtab ê di nav wan kîtaba de Quran jî heye ê naxwe dibê fila û Yehûdî jî dibê îmana wa bi Xuda heye vira dikin îmana filaha û Yehûdiya bi Allah Teala nîna çima kîtabê wî qebûl nakin hemû kîtaba Quranê qebûl nakin ê wextê ku Quran qebûl nekin weke ku îmana wa bi Xudê tune îman çênabê erê hemû resûla ê di nav wan resûla de pêxemberê dawiyê Muhammed jî heye ê wextê ku Muhammed qebûl nake ev îman weke gonanî ye erê û baweriyê bi roja qiyametê bênê û baweriya bi qedera xêr û şera bênê got ya Muhammed te rast got ê got ka ji min re behsa qiyam îhsanê bike qencî çi ye? Ana di nav me de got bê qencî çi tê gotin? Weke xwarinekê, cilekê, perekê, alîkarîkê, xizmeteke dunyewî tî ji însanan re bike jê tê gotin qencî. Qencî nava. Qencî awa got tu îbadet ji Allah Teala re bike her wekî got wî dibînê. Her çiqat wî nebînê jî ew te dibînê. Qencî ew e ku tu îbadet ji Allah re bikî. Îbadet ne li mêj û rojî tenê ye. Îbadet tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Yanî tu qanûn û nîzama wî, emr û fermanê wî tu bênê cih. Ê got ka ji min re behsa qiyametê bike. Got ez. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Xêr hatî. Valla çawa yî xoca? Baş in canê sabê hûn çawan in? Baş in. Allah razı olsun. Nerelisin hocam? Ez ji Mêrdînê me. Ha? Mêrdînê, Mêrdînê, bajarê Mêrdînê. Ha. Tu ji ku de yî? Diyarbekir. Tu ji ku de yî? Diyarbakir. Baş e. Ku da Diyarbakirê? Ha? Diyarbakirê me. Tu ji ku dira Diyarbakirê yî? Licê, Licê. Qut dibe. Ez dibêje dibê bi tirkî bêja. Ya heval ana ez dixwazim bi kurdî waza bikim. Ji xwe yê ku bi tirkî waza dikin zehf in. Lê hal û cana ku hinek tên bi kurdî nizanibin ez ji bo xatirê wa ez bi tirkî diştexilim yanî. Benê. Ya wê ku tên ji xwe hemû kurmanc in. Ya Tirk ji xwe li me guhdarî nakin yanî. Belê. Ê gotekana xwe ya Muhammed nîşanê wê ji min re bêje, nîşanê qiyametê hinek nîşanê wê bêje. Pêxember aleyhissalatu vesselam awa got pîrek mezina xwe biwelidênê, mezinê xwe biwelidênê. Yanî wê cariye çê bibin û zarokê wan dibine seyîd yanî dibine mezin. Zarokê wan weke diya xwe ne kole ne, ne cariye ne. Û tu vanê pêxwasê feqîr ê rût ê tazî ê şivanê peza got mezinê îdî pişt re xwe teala halê wa xweş kiriya û zengîn bûne û îdî avayiya bilind dikin û dirêj dikin. Ev jî gote dît ev elemetekî qiyametê yanî dizanime ku qiyamet nêzîk. Belê. Çima çênabe înterneta vî hevalê me zeîf e. Belê. Piştî demek derbas bû, Pêxember ji min pirsî got ya Umer ma tu zanî ev kî bû? Evê ku hat sual dikir. Min got Xwedê û Resûlê wî çêtir zanin. Yanî ez nizanim Xweda û Resûl çêtir zanin. Got ev ya Cebraîl bû. Hatibû we di elman de dînê we. Erê. Kerem ka vanê Cebraîl tu tê were. Kî tê weşana zindî bila were ya vanê Cebraîl. Avan şopandî were. Avalê Muhammed. Selamünaleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Nereden katılıyorsunuz yayına? Mardin'den. Sen nereden? İzmir. Memnun oldum. İzmir. Ahlen ve sahlen. Ben de Mardin'deyim. Mardin. Buyurun. Nasılsınız iyi misiniz? Öyle bir yayın açayım dedim. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sen nerelisin? Can sık. Ben Ha, e, Erzurumluyum ma, aslen. e, Kurmancı Zani. Ben bilmiyorum Kürtçe. E, Doğma büyüme yani sen İzmir'deyim. Kürtsün. Yani sen Kürtsün fakat Bilmiyorum. Kürtçeyi bilmiyorsun değil mi? Sen Kürt müsün? Kürt değilim. Kürt değilim. Dadaşız biz. Ama ben doğma büyüme İzmir'deyim. Hoş geldin Emre. Ha. İyi. Buyurun sormak istediğin sorular var mı? Dini soruların varsa buyurun sorabilirsin. Yok, gerek yok. Biliyorum ben zaten. Bilmem gerekenleri. E ben sana bir soru sorayım. Ben sana bir soru sorayım. Sor bakalım. Kanka Kelime-i hoş geldin. şehadeti bize söyler misin? Kelime-i şehadet bize söyler misin? Kelime-i şehadet. Kelime-i şehadeti biliyorum zaten. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Aferin. Manasını de bize söyler misin? Manası. Manasını biliyorum. Ben şehadet ederim ki Allah birdir ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kuludur, peygamberidir. Hayır, e, öyle değil. Düzeltelim. Bak şehadet ederim ki Allah birdir. Tamam doğru. Allah birdir. Evet. Fakat burada Allah bir, Allah'ın bir olduğundan bahsetmiyor. Allah'tan başka hak ilah yoktur. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Allah birdir değil. Allah'tan başka Biliyorum hak ilah orasını. yoktur. Ne Ben demek? kısalttım. Ben Hayır hayır o kısalttım. e, bu Hoş çok geldiniz farklı bir arkadaşlar. mana. O kısaltması değildir. E, o kısaltması değildir. Allah birdir. Başka bir şeydir. Allah'tan başka ilah yoktur. Başka bir şeydir. Yani birbirinden tamamıyla bütünüyle farklı iki şeydir. Allah tamam doğrudur. Birdir. Fakat bu kelime-i şehadetten la ilahe illallah. Yani Allah'tan başka hak ilah Başka yoktur. ilah İlah ne yoktur. demek? İlah ne demek? İyiyim kanka sen ne Kendisine yapıyorsun? ilah ne demek? Kendisine itaat edilen kişi demek. Yani Evet. biz sadece Ondan başka ilah Allah'ın yoktur demek. emir ve yasaklarına itaat ederiz. İlah demek kanun belirleyen demek. İlah demek yasa belirleyen demek. İlah demek emir ve yasak veren demek. Yani bu yasama yetkisi, emir ve yasak verme yetkisi, kanun koyma yetkisi sadece Allah'ın hakkıdır. Allah'ın dışındaki tüm sahte ilahları red ve inkar ediyoruz. Tam manası budur. Evet, teşekkür ederiz. Ben de teşekkür ederim. Dinlediğin için teşekkür ederim. Rica ederim. İyi günler. Ya mesela dena xwe bidin girî temaşevana. Tu şikêt pirsê dibê em zanin. Ya gotê mesela İslamê hemû kes dibê ez İslamê zanim. Ya tu perwerdeyeke İslamî, eğitimeke İslamî nedîtine, nexwendine, Kur'an nexwendine, mana Kur'anê nexwendine, hadîs nexwendine, siyer nexwendine, kitaba aqîdê nexwendine, tu kitabê dînî nexwendine. Ji bo perwerde û eğitima dînî tu zaman xerc nekirine û dibê em İslamê zanin. Ya û İslamê ji ku zanin? Tişta ku ji vir û dera dinê tiştikek bihîştiye û xilas. Hosta, sawaqcî, demircî, qalibcî, te'mîrcî ya ji her meslekê insana hemû kes bi mala re mücadele İslamê dike. Ku hate mesela dînî hemû kes xwe mala, xwe alim dihesibêne. Dibê em zanin. Ya tu ti tiştekî ji İslamê tu nizanî. Ama Xudayê min Allaha, Peyxemberê min Muhammeda, dînê min İslama, kitaba min Kur'ana bi vê tenê çênabe. Şertê İslamê pêncin, şertê îmanê şeşin bi vê tenê zanemû çênabe. Ya yekî demircî bê ji îşê sewaqê fêm nake. Ê sewaqcî ji îşê qalib û demir fêm nake. Ê boyaqcî ji îşê qalib fêm nake. Ê te'mîrciyê ereba ji te'mîrciyê qilîmayê fêm nake. Ê te'mîrciyê qilîmayê ji te'mîra telefona fêm nake. Her kes mesleka wî teslîmî xwediyê wê dike. Lê ku hate mesela dînî hemû kes xwe alim û mala dihesibêne. Selam. Kerem kam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Nasılsın abi? Tamam teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyiyim Allah razı olsun. Ben de iyi çok iyiyim. Nerelisin? Öyle işte. Sen Ben nerelisin? e, şey dedim. Kerem Kavan İbrahim. Kerem Kam. De xeber da. Mesela gelê temaşevana ew vîdeo ke min heye her tim gelek jê rexne li min dikin bê çima te wilo dibêjî. Ew vîdeoa min de min gotiya gelî keçika ji kurika bawer nekin we dixapênin wê niha bêjin em hej we dikin û êdî piştre wê dev ji we berdin. Newlo aha vayê rastiya wê gotina min va carekê dijî mezin e. Yekî li vê derê fehş û çepel pîsekî dera heye. Divê min berê min ji heşke çikê dikir niha êdî min dev jê berda ez a dil ketime xweha wê. Eva dîsa nehate ser xebera min. Tu însanekî fehş û çepel û pîs î. Mezina dîsa gotina min hate cih. Avayek gelek in em pê dihesin ew bi xwe li me digerin telefon ji me re dibêjin dibê aha vaya kurik û keçik heta nîşaniyê hev in û dev ji hevdu diqerin. Hej hevdu dikin dibê em hej hevdu dikin salekê du sala bi hev re dibênin û peyre kurik dev ji wê keçikê diqere yan keçik dev jê diqere yan kurik dev jê diqere. Exleb jî kurik dev ji keçika diqerin. Keçik zû bawer dikin. Keçik bi timametî a saf in, ji bo ku wî saf in ji kurika bawer dikin. Kurik yeka xweşiktir yeka qençtir peyne dibînin dev jê diqerin. Mesela ya tu ne însanekî fehş û çepel bana te te wiha te nedinivîsan. Te ev pîsîtî te kir çima îdî tu tê li wê dê reklam dikî. Çawa yanî bê min heş keçikê kirî wî dî niha dev jê diqerim ez heş xweha wê dikim. Ev ne hejê kirin ev zina ye. Tê dev ji wê jî eynî wilo berdê. Û haram e guneh e. Bi hevdû re xeber bidin bigerin çênabê. Kerem kan. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Şöyle başı. Baş tu çawanî? Ez jî baş im. Tu ji ku de yî? Ez Batmanê me. Tu ji Batmanê yî? Yani başa. Ez ji Mêrdînê me. Yola. Erê. Ka bêjam tu çi îşî dikî? Îdî ew çi ya? Ew qazgiye. Şonî başî. Haydi bi xatirê te. Ne Selamu aleyküm Seyda. Alo. Seyda Aleyküm merhaba. selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa tirhati. Başın can sabi. Çawanî? Ve cane te rihete sabe wallah. Acı Merdinê me gerek cara programê te meyzenim. Te fêm kir. Min goze çend suala ştekim te acı yani yê me jî zavayê me birayê me ew jî tev de melana ji wa jî dipirsim gerçî va xebera. Hinek ters bêjin mesela Şeyh Mahsûd Şeyh Mahsûd jî di vîdeoyeke xwe dibêje dibê ev nivîş ne dirust in derheqa ve de çi dibêjî? Ya nivişt Ay nivişt je ferq dikin yanî nivişta ku ayet û hedîs bê yanî ayet bin hedîs bin ji bo muhafazê ji bo nazarê tu zirara wê nîne tu gunehê wê tune yanî lê van niviştê ku ne Quran û hedîs bin û bê ji bo hejêkirinê û kuruk û keçik û jin û mêr hej hevdû bikin evanê wilo guneh e ev bi kêr nayê ev ne caiz in. Na rast e meselê zavayê me jî min jê pirsî ew jî mela ye belkî naskê Mele Beşîr e ew jî ji Berdahol e. Dibê xwezî Şêx Maşûq ew xeber wilo negotibana. Ew jî melakî yanî ew kê dibê xwezî ev xeber wilo negotibana. Tamam je mezin je ferq dike êdî nizanim ya wê gotina Şêx Maşûq min nebihîstiye yanî ew li ser çi dibêje hemû nivişta didê ber xwe behsa hemûa dike yan wilo je Halo dibêje feqetêne dibê nizanim. Halo dibêje mesela spîker jê re jê dipirsê dibê ma ev niviştê ku ji însana re çê dikin çi dibêje? Dibê wela zemanekî bavê min jî çê dikirin sadece li perê xwe digera bi ti ewka wê nakê ne dibê sadece wextê ku bixwazin mesela feyda wê nake bîn dara xwe û xwedayê xwe de bere dua bikin nego yanî umîda xwe bigihîne nivişta wa. Na na wî xelet bersiv daye. Ew wî Şêx Maşûqî xelet bersiv daye. Dibe ku je veqetêne berferehî je bide. Yani wî hemû nedê ber xwe. Yani ava ku bavê wî çêkiriya ayet û hedîs bavê wî ayet û hedîs çêkirina. Yani ew wî bêbextî kiriye li bavê xwe. Wî li bavê xwe jî bêbextî kiriye. Û tim malaya malayê ku bi rastî jî malayê ku alimê bi rastî jî alimê tim malayê ji bo pera nivîş çênekirina. Ayet û hedîsê binivîsênê duakek bê ji bo xatirê nezerê ji bo xatirê çava ji bo ku ev zarokê ha mesela ditirsê dixew da ji bo teberukê ayet û hedîs tu gunehê wê nînin. Lê va tiştê ku ne ayet û hedîs bin weke va çavşînka bin weke hestîka hestiya û xirxirk û mirxirkê hesink û mesinka û risas û Tiştê dinê bin avane heram in yan van îşaret û çizgî mizgîne bêmane ne û bêame ji bo dilxweşiyê felanê yan jin û mêr wa pev xweş kin yan felan bêvan avane virr in ew guneh e ew çênabê. Rast e mela tiştekî diyê ji te pirs mesela ev fitre wextê yek bide zarwê xwe wextê zarwê yekî mesela dirûme wa nake nebê yek bide zarwê xwe xêra yoxsa yek bide mesela dûrî zarwê xwe yanî xeynî xeynî wa. Ya fitre û zekat mo nedê zarwê xwe. Fitre û zekat zaroka nade. Yê ku ewlenmîş bû be yê ku ewlenmîş bû na. Na bila bibe î cê jî bê î cê jî bê çênabê. Li zarwê min hop naçê. Li keçê jî naçê mesela keç dê neke tê dirûma wa ne baş e. Nizar wana çi? Va. Baş Ya hemû kes ya hemû kes zekatê bidê zarwê xwe. Ne zekat mela ne zekatê ne zekatê ne zekatê ez fitra dibêjim fitra. Ya ferq nake. Ya zekat û fitra eynî tiştin. Zekat û fitra eynî tiştin. Li zar wan naçê. Fitre jî eynî ya û zekat jî. Bê zekat li kê diçê fitre jî li eynî kesa diçê. Mecbûr e mirov fitra xwe bide eynî kesa. Yanî fitre û zekat weke hev in. Got fitre lê herê zekat jî lê diçê. Zekat lê herê fitre jî lê diçê. Di baş e bala te ava mela tiştekî dibêje heye? Ya te jî ser çavan e ehlen we sehlen. Ser çavan ehlen we sehlen. Oxir bê. Xeberê te xeberê te xweş in gelek cara li wan pirsim hema zaf aware têne ser ya zaf aware têne ser gelek. Migaw te behsa Şêx Maşûq kir ez gotineke wî ye dî jî bêjim. Meze Şêx Maşûq gotineke wî ye dî jî zaf xelet heye. Behsa vê faîzê dike va pera dibê perê ku ne zêr û zîv bin weke va perê kaxezî ê dewleta kîjan dewlet bê dibê faîz di wa de nîna û riba faîz dibê di wa de ne gunah û mo qrediyê ji banqê bikişênê faîzê ji banqê bikişênê dibê ne gunah ji bo xanî falan bê van ew di wir de xelet a bi timamî xelet e ne weke wî ye. Sedat bêje zaroka ji her kes zanê ku ew xelet e faîz faîz a. Ya pere ya ana ev pere di berîka me de ev kaxez bi qîmet in ne bi qîmet in belê ê wextê ku ez milyarekê bidime te ez deh milyara bidime te ez bê pey re tê 15 milyara li min vegerênê ê çawa nebû faîz ya ê faîz ne ev bêna xwe çi ya ev ya bi qîmet a îro vî zemanî zêr û zîv betal bûya. Pera, ev perê kaxezî ketine şûna zêr û zîv de. Di vir de Şêx Maşûq bi timamî xelet a. Di vir de em gotina wî nayê qebûlkirin. Wala rast e de însanekî wilo jî mesela însan ji wa bawer dike meseleyekî pêşketî wextê va xeberê halo bêje însan mesela sar sar dibin te fêm kir. Mesela ew kete dilê min de ser van nivîşta jî mesela wextê ku min jê re got ê tebî dewamlî ez jî di nav mela de me yanî ez Seydê Bêdarê me belkî tu nas dikê. Seydê Bêdarê Kercosê me. Belê bêje emrê me nav mela mesela soyayê me heme kompîle heme melana û xwendevan heme tevê xwendevan mesela wextê tişt dewlet bêjin ew dikevê nava me ecebe tiştekî helo heye nîna yani ne tiştekî baş e esas got bêjê de. Belê. Ê dayê mela bi xatirê te. Ê baş e ser çavana ehlen we sehlen Xwedê ji te razî mala te ava. Bawer be. Ev gotina Şêx Maşûq basa vak pera dike. Dibê di wa de faîz nîne. Yanî gava tu milyarek pera tu bidê û tu bê ez ê bi deyn bidim û pişt re hinekî zêdebûn ez ê bistênim, mesela ez ê milyarekê bidim heta ez ê bê milyar û nîvên min vegerêne. Dibê ev ya ne faîz e, dibê ne heram e, ev xelet e. Dibê tu wa qirêdiyê ji banqê bikişênê dibê ne faîz e, ev heram e. Ev ne weke wî ye. Dibê ne faîz e lê di vir de xelet e. Şêx Maşûq di vê gotina xwe de xelet e, bi timamî xelet e. Belê gelê teva şevana ka ne bes e. Em vê dê weşana xwe zindî bi dawî nekin. Gelê teva şevana Min di xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.